Kane ew bîna diha bîna. Bîna ka tê xîkî derê de berê xwe bide. Bizevirîna nozê. Vay gidî, vay gidî bizevirîna. Navenda Hêvî di bîstê heyva heşt 2018 de ji aliyê Komîta Tenduristî û xwendevanên beşên derûzanî qedandî ve hatiye vekirin. Her çendî ku hinek direng jî mabe lê hewldanên me ew e ji nebesiyên heyî re em bibîn bersiv û çawa ku ev zarok di nava civakê de li derdor kêm tê dîtin yan jî bi çavê dîn tê dîtin, daxwaza me ew e em va zarokan bi civakê bidin qezenckirin û ew jî bibînin ku di wê ferqê de bin ku ev zarok eger perwerdeyekî baş were dîtin wê xwe di nava civakê de, di nava derdor de li ser linga bigirin, xwe bikaribin rêve bibin bi awayekî wey wey zarokên din, wey zarokên normal wê bikaribin pêdiviyên xwe yên rojane pêk bînin. Giştî navê 35 xwendevanan li vê derê qeydkirî hene. Lê hinek ji ber rewşa koronayê, hinek jî ji bêxemiya malbatan bi giştî nayên rêkirin. Bi awayekî rêkûpêk nayên rêkirin. Hinek roj tên, hinek roj nayên. Ev jî dibe sedem ku siqetbûn di perwerda wan de çêbibe û perwerdeyekî baş neyê dîtin. Eger navber bê dayîn ev zarokane wa tişta ji bîr dike. Û her wiha divê bi giştî bi awayekî rêkûpêk bê ku navber bê dayîn ev zarokane bên perwerdekirin tişta ku li vê derê li derdor, li civak û di nava malbatê de jî bê dubarekirin. Bi giştî sê cûrê xwendevanên me hene di vê navendê de, astengdar, otîzm û Down sendrom. Evane li vê derê tên perwerdekirin. Perwerda me hefteyê pênc roj hene, tenê şemî û înê û şemî nînin û du danin, siharê û piştî nîro, siharê saet 8:30 heta 11, piştî nîro saet 1 heta 3:30 berdewam dike. Bêguman cihê ku herî pîroz tê dîtin yek jî ev cih e. Me dest pê kir ku armanca me ew e ev zarokane bikaribe xwe rêve bibe, bikaribe pêwîstiyên xwe yên jiyanî bi tena serê xwe rêve bibe. Bê ku arîkarî jî yekê bistîne, bê ku dayik yan bav arîkarî biditê, bikaribe jiyanê xwe rêve bibe di nava civakê de. Pêşketinên berçav ji aşama aşama tê dayîn. Mînak cudahiya di nava rengan de hêdî hêdî ferq dike ku kîjan çi reng e, lawira nas dike hêdî hêdî û dewrûberê xwe nas dike û her wiha kêm jî be xwendin û nivîsandin tê nîşankirin, tîp û destxet, xêzikçêkirin evane hemî di nava perwerda me de tê dîtin. Mesut, evî.